سێیە گولانê roja azadiya çapemeniyê ya cîhanî ye. Hinek rojnamevan wê pîroz dikin û hin jî bi hesreta wê rojê ne. Gotina dawî îro roj li Tirkiyeyê ne tenê hesret e, peyva xewn û xeyal jî bi têra xwe rewşê şîrove dike. Li Tirkiyeyê azadiya çapemeniyê di zindanan de ye. 28 Nîsana îsal, polîsên AKP'yê bêhurmet û destûr li 29 bajaran avêtin ser malên rojnamevanên Kurd û ew kişkişandin. Heta roja Siyê Gulanê biryara zindankirina 7 rojnamevanan bi qelema dijminên azadiyê hat muhirkirin. AKP'yê 85 rojnameger girtine. Li gor rapora Komaleya Rojnamegeran a Dicle û Firatê di salekê de 34 rojnamevan hatine zindankirin, piraniya wan jî Kurdin. Sala 2022 jî Yekîtiya Rojnamegeran a Navdewletî eşkere kir ku piştî Çîn û Myanmar, Tirkiya cihê xwe di pileya sêyem di warê girtina rojnamevanan de digire û wê caxê got ku 51 di zindanê de ne. AKP serdema kuştina azadiyê ye. Roja Siyê Gulanê rojnamegerên sînornenas RSF endeksa azadiya çapemeniyê belav kir û li gor wê ji aslê 108 welatan Tirkiya cihê xwe di pileya 165 de dikire. Lêbelê di endeksa azadiya ya sala 2002 de Tirkiya dirêza not û nehan de bû. Lê ji çaxa ku AKP hatiye ser desthilatê 66 pileyan azadiya çapemeniyê bi paş ketiye. Her ku çardê Gulanê an ku hilbijartinên serokkomarî û parlamentoyê nêzik dibe, AKP sînorekî li dor azadiyê dirêse û ji tirsa derxistina rastiya wê dengê rastiyê davêje zindanan.